O yüzden Bitlis'e ahalisi ismini tercih ettim. Seminerek heja de haqê bajarê Bitlisê de li navenda lêkolînên zanistî ya Beşikçî hat sazkirin. Seyyahlar da anlatıyorlar bunu. Navenda lêkolînên zanistî ya Beşikçî li Stenbolê li dijî serdestiya anti-Kurd ya zankûyên Tirkan wekî alternatîfekî ya zanistiyên derbarê Kurd û Kurdistanê de kar dike. Zincîreqûr û konferansên wê yê demsala nû jî bi awakî têr û tejî berdewam dikin. Seyyah, diplomat, tüccar, hacı, misyoner, gezgin. Baran Zeydanlıoğlu jî li navenda Beşikçî seminerek gelek bi mifad de heqê Bitlisê de yek ji bajarên nav û deng yê Bakurê Kurdistanê de da. Wî wekî xebatek ya lêkolînî û vergirên ji seyahetnameyên gerûkan bi navê divegotinên seyahan de Bitlis û derdora wê pirtûkek amade kiriye. Ji aliyê dîrokî, siyasî, jeopolîtîk, civakî û kulturî ve agahiyên bi mifa û hêja divê pirtûkê de anîne bahev. Ev pirtûk bi zimanê Tirkiye. Ma li hember pirtûk dîroka Kurd, Ermenî û Suryanî li dîroka bajarê Bilîsê, mintiqeyê Bilîsê. Yani heta ji Mûşê, Xerzan, Xelat, Sason, Motkî, Tetwan hemû mintiqe wan. Ev pirtûkekî giring e û 22-23 seyyah li wê derê behsa Kurdan, Ermeniyan û dîroka berê 1000 sal bahs dikin. Ev pirtûkê min yekemîn e. Ez bawerim duyemîn û sêmîn jî çap bikin. Li wê derê seyyahekî herî mezin Evliya Çelebî ye. Ev jî teqrîbî 5 rûpel li ser dîroka û dewlemendiya Bilîsî bahs dike. û xana yani Mîran Abdulxan baske ev tiştekî pir giring yani her giring ew li ser dîrokê Bilîs. Baran Zeydanlıoğlu di seminera xwe de balkêşa ser du xalên gelekî giring. Got yek di belgeyên seyahan de ji qernê dehê heya destpêka qernê bîstê nasnameya Kurdî û Kurdistanî ya Bitlisê gelek li ber çavaya û eşkere ye. Xala duyê jî wî got zankû akademisyenên Tirkan di heqê Bitlisê de ji seyahetnameya Evliya Çelebî bigirin, heya seyahetnameyên gerûkên diyên Ewropî hemû agahiyên di heqê nasnameya Kurdî û Kurdistanî ya Bitlisê de guhertine, sansör kirine û ji nav birine. Ksenofon zamanında yani milattan önce 400 yıllarda dahi var olan onların ataları olan Karduklulardan kalma bir alışkanlıktan başka bir şey değil. Cihê gotiniyê ku beşdariyek hêja bû semînera Zeydanlıoğlu ya di heqê pirtûka li ser bajarê Bitlisê de hebûn. Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.